Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbatê wî hêja û heval û girê wî yê ku diriya Xwedê de cîhad û xebatê dikin û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 23 meha Sibatê ji sala 2019 a roja Şemiyê li gundê Xelîla li ser banê mizgeftê em vê dersa he dixwênin ji Qur'ana pîroz Sûretê Alî Îmran ayeta 116 a bi Feqe Muslim re. Meleke. Bismillahirrahmanirrahim. Sûretê Alî Îmran ayet 116. Innellezîne keferû Muheqeq, bêşek û şubhe, ewan kesê ku kafir bûne, bûne kafir, înkara Xuda û pêxemberê wî û roja qiyametê û kîtaba Xwedê kirina, baweriyê bi dînê Xwedê nayênin, ha evanê wilo, Len tuxniye enhum emwaluhum wela ewladuhum, ne malê wan û ne zarwê wan a. Ti feydê nadin mînallahî ji ezabê Xwedê şeyen, ti tiştî ji ezabê Xwedê ser wan nadin alîkî, ne weke vê dinyayê ya. Mesel vê dinyayê cezayekî te sûcekî te hebe jî heger malê te hebe dikarê bi wî malî xwe xilas kê ji hebs û zîndana. Bi zarwê xwe dikarê ji xwe re bikê fidayî, tu mal bikê fidayî lê roja qiyametê evan însanê kafir ne malê wa û ne zarwê wa Ti tiştekî ji ezabê Xwedê ser wan nadin alîkî. Ve ulaîke eshabun narî evana hevalê êgir in û hum fîha xalîdûn û wê xalidî ebedî wê agir de bin. Naxwe însanê ku kafir be îmana wî bi Rebbil Alemîn nebe îmana wî bi Xweda nebe ew însan wê bikeve agirê cehenemê de û wê xalidî ebedî wê tê de bimîne. Mesela gelek însan hene goya dibe mislimanî jî li gava qencîna ji kafirina dibînin mesela yekî kafir e lê zaf qenciyê wî li ser însana çêbûwe li ser wî çêbûwe dibe hey cihê wî cenet bê hey rehma Xwedê lê bê hey tirba wî qurçika baxçekî cenetê bê. Ya va însanê kafir rehm ji wan re nîne kî Xwe Teala rehmê li wan nake. Êdî gava mûlo dibêjin dibê ma ma Allah ne Rabbul Rabbul Muslimîn ne Rabbê Misliman e tenê ya. Dibê Rabbê alemê hemî kî ê temam rast a. Rabbê hemû tiştî ye, Rabbê heywana jî ye. Ê ma yê heywana jî bike cenetê de. Rabbê şeytana jî ye ma wê şeytana êdî bike cenetê de. Rabbê wa yanî xwediyê wa ye û mezinê wa ye. Wî wa çêkiriya. Ha dê êdî heger a qenc bin, bawerî û îmanê pê bênin wê Xwedê wa bike ceneta xwe de. Heger bawerî û îmanê pê nênin ê wa nake ceneta xwe de. Ê xezebê li wa bike. Erê yanî mene ezabê Xwedê ji wan nake. Êdî çima Behsa wa kir gulîyanên însana çima ji hemû behsa mal û zar wa kir. Axleb însan cana bi malê xwe û cana jî bi zarwê xwe def'a belana ser xwe dê alîkî. Belana ser xwe dê alîkî. Lê belê ji ezabê axiretê nikarê ser xwe bidê alîkî. Meselu ma yunfîqûna Mesela wî tiştê ku kafir xerc û mesref dikin fî hazîl heyat dunya, tişta ku kafir di vê heyata dunyayê de mesref dikin ku mesela neyartiyê pêxember de dikin, heger fî edawetin min sedeqetin ew nehwîha, ji bo neyartiya pêxember re, ji bo neyartiya dînê îslamê gelek mal û tişta didin, Mesela wan weke çi ya? Kemeselî rîhin, weke mesela bayekî ku fîha sîrrun, ku di nava wî bayî de germî hebe yan jî seqem weke cemdandinek û sermayeke dijwar hebe, mesela ba tê lê bakî germ a, bakî sincirî ya, yan ba tê bakî qirisî ya, bakî sermayî ya, wê çawa bike? Asabet herse qewmin û bi ser çandinî û dexl û zîraet û dartawl û şînayiyê miletekî go zalemû enfusehum go zulm li nefsa xwe kirine bi sebeb kufrê û bi sebeb guneha ew bayê germ wextê go bi ser wê dexlê de bi ser wê çandiniyê û dartawla wa de werê wê çikê feehleketho yê wa dara qelênê ne wilo heger serma bê wê hişk bibin germ bê wê hişk bibin felem yentefî'u bî menfîetê pê nabîn ne wilo. Ha naxwe ev tiştê ku kafir jî dinifiqênin ew jî wê herê ti menfîetê pê nabînin. Yanî kafir dibê ku li vê dinyayê qencî kê bikin. Yanî dibê ji kafira jî qencî çêdibê, alîkarî çêdibê. Qenciyê li hevdu bikin, cîranê xwe bikin, hevalna bikin. Ev qenciya wan e li axiretê feyde jê re nîne. Li dinyayê de Wê xwe Teala dibê ku heqê qenciya wa bidê wa. Mesela çi bikê? Rizqê wa fare bikê, halê wa xweş kê, wa ji gelek bela û nexweşiya bidê alîkî, emrê wa dirêj kê. Lê belê li axiretê de ti feyde jê ne nîne. Wa ma zalemehumullahu Xwedê Teala zulm li van kafira nekiriye. Yanî eva ku qenciyê wa ye di dinyayê de ku kirin, li axiretê ku wê qenciyê wê xêrê nabînin, ne ku Xwedê zulm wa kiriye. Welakin enfusehum yazlîmûn, wa zulm li nefsa xwe kiriye. Yanî bi vêya ku kafir bûne, wa neheqî li xwe kiriye. Xwedê neheqî li wan nekiriye. Erê. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku bawerî û îman bi Xuda anîna La tettexîzû bîtaneten min dûnîkum Ji xwe pêva ji misliman ji mislimanî pêva bila ji xwe re dost û hevala negirin. Bîtanet ew ê ku mo sirrê xwe ji wan re bêjin. Yanî dostê samîmî got tu sirrê xwe jê re bêje. Êdî bila dostê te yê heqîqî yê got tu sirrê xwe jê re bêjî bila misliman be. Yanî yekî kafir ji xwe re neke dostê heqîqî got bê ez ê êdî sirrê xwe jê re bêjim her tiştê misliman jê re bêjim. Na tamam yanî ji kafira re em cihê bika pirsa wî bika jê re baş be lê ne wê samîmiyeta zêde nede ê kafir. Ya eyyuhellezîne la tettexizu bîtaneten yanî asfiyaa yê safî ku tetteli'ûnehum ala sirrîkum hûn wa bi ser sirrê xwe ve bikin yanî hûn sirrê xwe ji wan re bêjin bilo nekin. Min dûnikî yanî ji xeyrî xwe yanî ji yehûdiya û ji fillaha û ji munafiqa la ye'lûnekum xebalen ti carî xwe ji zerara we xwe nadine paş yanî ev kafir ti carî Xwe ji zerarekê ku bidine we xwe jê nadine paş. Yanî gava firsetê bikeve destê wa de firseta wa çêbê îlla texsîr nakin ew ê zirarekê bidine wa. Yanî la yexsîrûne lekum fil fesadî texsîratiyê di xirabî û fesadiya we de nakin. Weddû û ev kafir dixwazin ma enîttum tiştê ku hûn pê nexweş bin a dixwazin ku ew bi serê we de were. Ey anetekum yanî Aneta we dixwazin got çi ya? Yanî zeh hûn bikevine zerarê de û nexweşî û bela musîbeta de, şiddeta zerarê. Qed bedetil bagzau min afwahihim Neyartiya wa kafira li buwara muslimana zahir û eşkere bo ji devê wan e. Yanî neyartiya wa di devê wa de xuya dike. Yanî gava xeber bidin, biştexilin eşkere eşkere tê fêmê ku ev kafir neyarê muslimanan e. Çawa? Bilweqî'etî fîkum we îtîla'l muşrikîne ala sirîkum be belayê bela xwe li we didin û muşrika jî bi ser sirrê we têxin yanî sirrê we diçin ji muşrika dibêjin. Erê we ma tuxfî sudûruhum ji xwe ew kîn û buxd û neyartiya ku di dilê xwe de diveşêrin ji neyartiyê ekber û hê meztir a. Yanî ji xwe ji devê wan a neyartî xuya dibe. Ji xwe jî tiştê dilê wan a de meztir a. Qed beyyenna lekumul ayatî Me ayet û nîşanê xwe ji we re beyan û şîrove kirina. Yanî got vaye ev kafir neyarê we ne, ne dostê we ne. Me eşkere eşkere ji we re gotiya. În kuntum te'qîlûne zalîka Eger hûn vî tiştî fehm bikin Naxwe fela tuwaluhum wan nekine welî û dost û heval ji xwe re. Mezin xwe Teala. Di vir de eşkere eşkere û di gelek ayetê weke vê ayetê de ji me re dibêje, dibê heyra kafira ji xwe re nekine dostê samîmî yê heqîqî, sirrê xwe ji wan re nebêjin, bi devê wan nexapin, evana ji we re nabine dost û ji xwe neyartiya wa di devê wan de xuya ye, ji xwe tiştê di dilê wan de hêveş meztir a. Her tim dixwazin ku bela musîbet û serê we de were. Ti carî xêra we naxwazin. Mezin Xwe Teala ji xwe vê ji me re dibêje. Û êdî dibê mezin e min we şiyar kir. Min ayetê xwe li ser vê delîl û huccet min li ser vê ji we re eşkere kirine ma eger hûn aqilmend hûn ê fêm bikin. Ê çima îro dinyayê em di vî halî de ne û digel ku hêjmara mislimana zehf e jî çima du milyar nifûsa mislimana heye çima em misliman di vî halî de ne? Bela ku em biya van ayeta nakin em e diçin di bin Hukmê kafiran de ne, em qanûnê wan ji xwe re tênin û em dikevine bin yekîtiya wan de, em dikevine binê NATOyê de, dikevine binê Neteweyê Yekîtî de, em dikevine bin Yekîtiya Ewropayê de û em qanûnê wan û filanê wan em ji xwe re tênin, em qebûl dikin, em ê deqene hej me bikin, me jî bikine nav xwe de ji bo menfîeta îşekî, perekî, sîlehekî filan a êdî em misliman jî em di vê îşî de ne xêra me naxwazin. Ha entum, şiyar bibin win ulay avan bawermenda, tuhibbunehum, ey bawermendino win hej wa dikin, ji ber ku aqrebayê we di nav wa de hene yan hevaltiya we li qerabetihim minkum, aqrebatîka wan kafira bi we re heye yan jî we sedaqetihim, Dostanîka we heye lê we la yuhibbunekum. Hûn hej wa dikin lê ew hej we nakin. Çima li muxalefetihim lekum fi dînî di dîn de muxalifê we ne. Mesela ji ber ku dînê we wa neyeke ew bi xwe samîmî hej we nakin. Ê hûn çima hej wa dikin? Dînê we neyeke hûn jî hej wa nekin. Ve tu'minûne bil kîtabî kullihî û gelî bawermenda win bawerî û îmanê bi hemû deverê kîtabê, bi hemû ayetê Quranê tênin û lê belê ew îmanê bi kîtaba wan nayênin. Win baweriya wan bi Încîlê, bi Tewratê, bi hemû kîtaba û bi Quranê jî bi hemû ayetê wê heye lê ew îmanê bi kîtaba we nayênin. Ve îzâ leqûkum wextê ku ev kafir leqayî we tên, qalû amenna Dibê me jî îman aniye bi devê xwe. Dibê elhamdulillah em jî misliman in. Lê we îza xelew wextê ku êdî ji cem we diçin azzû aleykum el enamîla teliyê xwe gez dikin ji qehra. Mînel xeyzî hengî ser we diqeherin ji qehra teliyê xwe gez dikin. Çima? Lîma yerewne min îtîlafîkum lîma yerewne min İtilaf. İtilaf çi? İtilaf Yani wextê ku vê hejêkirina we dibînin, gava ev kafir vê hejêkirin û yekîtiya we dibînin ji qehra tel yanî hengî zav adiz dibin. Yanî mane teliyê xwe gez dikin yanî qehra zêde bi wa digirin. Lê wextê ku însanek zêde diqeherê destê xwe gez dike. Qul, tu bibêje ya Muhammed ji wa re, Mûtû bixeyzikum, bi qehra xwe bibeecin, bimirin. Ey ebqew aleyhi ilel mewtî, li ser qehra xwe bin heta mirinê. Fela felen terew ma yesurrukum, tiştê ku we pê kêfxweş bike hûn ji me nabînin. Yanî em dilê we rehet nakin, em dilê we xweş nakin. Yanî dixwazin ku em misliman pev bikevin ji nû we kêfa wa werî. Êdî bêje bê em tişta ku hûn ê pê kêfxweş bibin em nakin. Ê niha em dikin an em nakin? Bêje pêxemberê me û eshabiya û di wê dewra eshabiya wa de û her çar xelîfa de sih salê piştî wefata pêxember jî aleyhissalatu vesselam mislimanan yekîtiya wa hebû kafir adiz bûn. Lê niha êdî misliman bûne neyarê hevdû kafira ji xwe re nekine dost û bê wana qevza xwe naavêjin, bê wana tiştekî nakin. Ya bê wana Em bê wana em bacanek û tirojekî em naçêrin. Çima? Tovê me yî bacane û tiroziyan jî em ji kafira dikirin. Dev jî dî jîlaca biqere, dev jî dî sîlaha biqere, dev jî dî sinata biqere, dev jî dî ji va telefona, dev jî dî ji teyara, dev jî dî her tiştê me yî waye. Ya te em bê wana em ti îşî nakin. Aleyküm selam. Em Müslüman ew qasin û yekîtî ke me çênabe. Bila yekîtiya me hebe. İnna Allaha alîmun bi zâtis sudûr. Muheqeq Xwe Teala zanê bi tiştê di dila da yanî bîma fil qulûbî ha we min û ji wa tişta ma yedmuruhu haula tiştê ku ev kafir li biwara we di dilê xwe de diveşêrin Xwe Teala bi wê jî dizanê. În temseskum hesenetun heger xweşî û qincîkek başîkek bi ser we de were weka nimetek wek alîkarîkê Xwe Teala zaferê bidê we yan xenîmekê bidê we tesu'hum Pê adiz dibin wa têşênê. Heger xweşî bi serê we de were, tesu'hum yanî tehzinuhum wan xemgîn dike, pê adiz dibin. Lê we în tusibkum seyîetun eger ku belakek, neqencîkek, nexweşîkek bi ser we de were, meselen hûn herbê mexlûb bibin yan xelakek yan lehîkek filanek bi ser we de were, çi dikin? Yefrehû bîha pê kêfxweş dibin. Naxwe belakek, musîbetek heger Erdhejek bê, eger lehîkek bê, heger xelakek bê, tiştek belakek bi serê mislimanan de were, kafir pê kêfxweş dibin. Belkî bi devê xwe dibêjin wala em ber we dikevin, em ê ji we re alîkariyê şênin. Virra! Xwedê Teala dibê pê kêfxweş dibin. Em dê na wala pê mehzûn dibin. Ya Xwedê me eşkere dike virra! Erê. Wacib di şertê mutasim li şertê qebl û we mabêne metiraz ew wê şerta beriya xwe ye û tiştê navbera jî metiraz ye. Wel mana entumun mutenahûne fî edawetikum aw ennehum awan kafire mutenahûne fî edawetikum di neyartiya bi we re yanî yanî heta nîhayetê heta dereca dawiyê bi we re neyartiyê dikin. Ê felem tuwalûhum naxwe Felîma tuwaluhum, çima hûn wa dikine weliyê xwe? Feştenîbûhum, xwe ji wa dûr bikin, yan jî felem tuwaluhum, wa nekine weliyê xwe û feştenîbûhum. أو لا ما جازي ما يصير. Felem tuwaluhum. ما يصير. Ha ji bo erê Felem tualûn, ji bo ku hûn wan nakine weliyê xwe, ji we aciz dibin. Na xwe peştenîbûn xwe ji wan dûr bikin. Wa in tesbîrû ala ezahum, eger li ser vê eziyeta ku bi devê xwe gotin motinê giran ji we dibêjin, heger hûn li ser wê sebir bikin, we tettequllaha û hûn teqwaya Xwedê bikin di çi de fî mewalatihim we xeyrîha, di vê hejêkirin û ku hûn hej wa bikin wa bikine welî û dostê xwe, La yezurrukum, teqwaya Xwedê bikin, yanî wan nekine serok û mezinê xwe, hingî ev zirarê nikarin bidine wan. Ê em çi dikin? Em xwe tirsên ya ez bê ku wela ez biya wan nekim, ez nekeme binê NATOa wa de wê bi me re herbê bikin. Ê ya tu bikevê tu binê NATOyê de jî vê dîsê bi te re herbê kin. Ma vaye dewletê misilman e ê ku binê NATOyê de ne. Ma binê NATOa wa de ne. Ma xira nekirin, mesela Sûrî, Lîbya. Ma ne binê NATOyê de bûn. Iraq. Afganistan. Ma van ne binê NATOyê de bûn. Her carê wê bela xwe yekî dî hincetekê lê ênê wê bakê va qedewtê diyê Mislimanê bi werin arî min vê birayê xwe yê Misliman bidin. Ya hey tu xira meze tu binê NATOa wî de jî bî tu xira kirî. Ama sêrî ve derkeve. Meydanê jê re bixwîne. Pê re herbê bike weke mêra bila tu werê kuştin jî bi mêranî werê kuştin. Dibê na wana ku em ji binê NATOa wa derkevin wê me re herbê kin, sîlaha nadine me, nizam çi nadine me, xwanê nadine me, tîcaretê me re nakin em ê êdî ji nêza bimirin, em ê zeîf bibin, em ê bêqewet bin. Ê tu nekê jî dîsa tu nahêlî bi ser xwe ve werê. Erê. Nikarin zerarê bidine wan. Keyduhum la yezurrukum keyduhum ew pîlanê wan ti zirarekê nadine we şeyin bi ti tiştî innallaha bîma ye'melûne muhîtûn Xwedê Teala bi tiştê ku ew dikin yan jî bi tiştê ku hûn dikin î muhît e yanî zanê pê wê cezayê wê tiştî bidê femucazîhim wê ceza bidê wan bîhî bi vî tiştî bi sebebê tişta ku kirina. Û dîsa ya Muhammed bi bîr bêna iz wî wextê xedewte min ehlîka Tu ji serê sibê tu ji nav malbata xwe tu derketî ji Medînê, tubewwi'ul mu'minîna meqaîda, tu mislimana bawermenda hazir dikê, tu wan nazil dikê ciyê wan, yanî herê kesekî merkeza wa ye gotê dibe, yanî tu haziriya wa ye herbê dikê, tu dibê wezîfa te ev e ya te ev e tu vê îşî bike, tu here vê derê. Erê yeqîfûne fîha lilqîtalî ji bo herbê tu ciyê wan hazir bikê ê te tu li vir bisekine ê te tu li vir be ê tu vê nobetê bigire. Wallahu semî'un li aqwalîkum û Xwe Teala gotinê we dibihîzê û elîmun bi ehwalîkum û bi halê we jî dizanê ku roja Uhudê ye. Ev behsa roja Uhudê got ku Pêxember aleyhîsselatu weselam derket û haziriya herba Uhudê dikir. Pêxember aleyhîsselatu weselam bi 1000 kêm 50 heb zilam re yanî 950 zilamî re derket û muşrik jî 3000 bûn. Herba Uhudê de û wenezele bişşe'bî yewme sebtî çûne wê çolê roja sebtê heftê şewalê sala siyê hicretê û pişta xwe û û esker da Uhudê û sefê wa rast kirin û û eskerek jî ê tîrevan 50 zilam jî li serê çiyê da sekinandin û emere eleyhim Abdullahê kurê Cibeyr û Abdullah jî kire serokê wa Bi sefhil cebel serê çiyê ku hûn jî li vê dirê nobeta me bigirin. We qala indehû enna bin neblî hûn jî bi tîr û kevanê xwe nobeta me bigirin. Nehêlin ku neyar baskî me de werê. Û la yatûne min werayîn deqene neyar bi şûn me ve newê. We la tebrehû û ji cihê xwe neçin. Ji cihê xwe jî nestênin. Ji cihê xwe nelebitin. Xulîbna ew neserna. Heskê ew zora me bibin. Heskê em. Zora we bin û xelebetîn me werê kirin yan nusîrna alîkarîn me werê kirin yanî Xwedê alîkariyê me bike yan nasarna em nusîrna yanî xelebetiya me jî werê kirin û alîkariya me jî werê kirin em jî bi ser bikevin û ew jî bi ser wa bikevin newne bi hawara me va. Lê êdî çi kirin? Talî serê ewil got misilmana zafer stan Êdî va misilmana va ê serê çê got heydî got em herin. Got îş xilas got em jî ji xwe re herin. Heyra got neçin pêxember gotiye newin heta nebak me wa. Wan ez hinek çûn mana pêşeş heb. Êdî heta wilo neyar şûn çiyê ve li wa zîvirî û hat. Me kuşt. Yani dûr de wa zora wa birin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. داخوازا ما هەری داوی ئەڤە حەمد و پەسن هەر ژی اللە رب رب عالمێ.